Dicle Dijwara navê Miherekî Nûda Arjîn e. Yanî ev şer ji min re tê weke wata yanî em xwedî axa xwe derkevin yanî hem xwe yanî em îrada xwe bidine diyarkirin hemberî her tiştî.